Rêveberiya Asayişa Giştî ya Herêma Kurdistanê di rêya daxuyaniyeke nivîskî de bersiva rapor û rexneyên saziya çavdêriya mafên mirov Human Rights Watch yên derheqê binpêkirina mafên koçberan de daye û wiha eşkere got ewlehiya Herêma Kurdistanê di ser her tiştî re ye. Di daxuyaniyê de hatiye gotin go her kesê go ji deverên di bin destê Daişê de derbasî Herêma Kurdistanê bibe. Divê lê pirsîn lê were kirin. Ji xwe ta yek nebêje ew endamê Daişê ye yan jî navê wî di lîsteya gumanbariyê de nebe nayê girtin. Rêveberiya Asayişa Giştî ya Herêma Kurdistanê bang lê Human Rights Watch kiriye go eger ew tedbîrên go li Herêma Kurdistanê li hember koçberan têne girtin ne bi dilê wê saziyê be bila ew bi xwe kampeke ji koçberan re veke û parastina wan jî bixîne hestûwê xwe de. Lê divê her kes bizane be go tişta go asayiş dike tedbîreke normale û qanûnî ye û koçber jî ji vê yekê razî ne û ti kes li dijî wê ranebûye. Di daxuyaniyê de hatiye destnîşankirin go di van şert û mercan de ewlehiya Herêma Kurdistanê li ser her tiştekî ye û divê hemû aliyeke bi vî rengî bibîne. Çimkî eger wisa nebe dê bûyerên gelek biêş li herêmê biqewimin.